ji komîta aştîxwazên Swêd re. Silav li ser we ey mirovperwer, zinhar e zinhar dîsa nebî şer. Şer pir dijwar e, kuştin û şewat, weke gernasan bikin kêferat. Ez şer naxwazim, dijwar e ev şer, didî ber xwe ev hemî hişk û ter. Li vê stêrê agir dirêjî, zar û zêçên me tevan dikujî. Bijî aşitî, bijî azadî, bijî serbestî, bijî dilşadî. Ez naxwazim şer dîsa bê cîhan, xwîn bê rijandin, bêtir bî ziyan. Aşîtî dixwazim vê aştiya xweş, aştiya tê de hemî kes rûgeş. Gul tê de şîn bên, çîçek biken bin, serbest û azad bê qeyd û bend bin. Cîhan xweş bibî, gulşen û bostan, bijî azadî, bijî Kurdistan. Bimrî zordestî, bimrin koledar, kesek nemênî, ber dîwar hejar. Ev stêra me bibî tev bihişt, çûk û çivîk xweş bikin qişteqişt. Lê kes nemênî, birçî û tazî, neyên guhên me qêrîn û gazî. Dengê napalm neyê guhê min, ez wernemênim bin destê dijmin. Bin destê dijmin nikarim razim, ez şer naxwazim, azadî xwazim.